Ji vir heta bajarê em bibêjin Helebê taybet her du taxê me Eşrefiye û Şêx Meqsûd em berxwedana gel silav dikin. Rastî gelê me ê ku li wê de îro li ber xwe dide berxwedaneke dîrokî ye. Taybet di vê sala 2025 de bi hilweşîna rejîma Esed me got belkî her du tax êdî bi hinvedanekê bistînin, tevahî gelê Sûrî êdî ber bi çareseriyê, ber bi aramiyê veherin. Lê mixabin rastî hêviyên gelê Sûrî nehat çareserkirin û em bibêjin her du taxê me jî ruxmî em bibêjin gelek îtîfaqên ku çêbûn taybet ya yekê Nîsanê ku li wê deka hat îmzekirin di navbera em bibêjin hevserokê her du taxên ku li wê de birêve dibin û heman wextê kesê ku em bibêjin girêdayî hikûmeta demkî jî li wê deka birêve dibin û ruxmî gotin ev hevpeymana ku hat erêkirin di navbera wan ya yekê Nîsanê jî li ser esasê ku êdî ev gel bi aramî jiyan bikin, jiyana xwe berdewam bikin. Lê ji wê rojê heta roja îro rastî em bibêjin êrîşeke dijwar ser gelê me wê deka tê meşandin. Rast di taxê biçûçik in lê berxwedaneke dîrokî li wir tê meşandin. Hebûna gel wê deka, sekna jina, sekna ciwana ku li wê deka xwe dikin wek mertalê zindî him piştgirtiya hêzên ewlekariya hundirîn dikin li wê deka û rastî ev dorpêça ku vê dema dawiyê ku tê meşandin ser gelê me ev jî siyaseta ku em bibêjin ev dewletên desthilatdar ê hegemonîk dixwazin însanan çawa tune bikin di riya ku ino di aliyê birçîbûnê wan tune bikin lê gelê me êdî ew jî derbas kirî. Rastî em bêjin dema ku em behsa tekoşîn û berxwedana gelê Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî dikin ev 14 sal bê navber tekoşîn û berxwedanek bêhempa didin meşandin. Ê lê divê ku êdî êdî dinya gişt çavê xwe guhê xwe ji van bûyera bibîne. Rojane êrîşê me van her du taxana tê kirin. Ruxmî du taxan jî lê rastî jî li wê deka Her timî jî me dît berî demekê dîsa êrîş çêbû û her derin her du roja sê roja bêhnvedanek çêdibe dîsa êrîşekî çêdibe. Ev êrîşana jî em nas dikin kîrdûn e. Ê ku naxwazin êdî çareserî li Sûrî jî bê avakirin. Ji ber ku em dibêjin tevahî gelê Sûrî êdî dixwazin pirsgirêka Sûrî çareser bibe. Êdî em Sûriyeke demokratîk ji bo tevahî gelê Sûrî ava bikin. Her kes mafê xwe hebe, çanda xwe hebe, zimanê xwe hebe di aliyê destûrî de mavî bê misogerkirin. Her kes bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe. Kar û xebatê xwe û jiyana xwe jî berdewam bike. Lê li gorî hêz em bibêjin kesên desthilatdar ê ku vê sîstemê qebûl nake, demokratiyetê qebûl nake, aşiyetê aştiyê qebûl nake, wekheviyê qebûl nake, edaletê qebûl nake, êrîşê xwe her dijwartir dikin. Lê dîsa jî em bibêjin sekna gelê me sekneke pîroz e, em berxwedana wan silav dikin. Rastî taybet jinên ku li wê de kal ber xwe didin heta vê kêliyê ruxmî em bibêjin Heta gihaşt asta ku topên pir giran ji ser herêmê hat meşandin, lê rastî berxwedana wî gelî nehatî sekinandin, taybet berxwedana jina li wê deka ku çawa xwedî li malbata xwe derdikeve, li mala xwe derdikeve, li civaka xwe dikin û li kêleka wê him di aliyê xweparastinê jî hîn bêhtir hişyarbûn, baldarbûn, li kêleka wê jî perwerdekirin û rêxistinbûyîna xwe û xwe çiqasî xwe kom bikin bi pêkhateyên dîtir ê ku em bibêjin li Helebê jiyan dikin ku em karibin çawa rastî wan her du taxa êdî ji wê dorpêçê xilas bikin, ji ber ku em timî jî dibêjin divê ku ev siyaset neyê meşandin. Em di sedsala 21ê de hîn siyaseta birçîbûnê tê meşandin ku hemû rêbazan ser gel dimeşînin ku dorpêç bikin, mazot derbas nabe, xwarin derbas nabin, derman namînin ku însan tedawiyê xwe derbas û em di zivistanek dijwar de ne. Li Bakur û Rojhilatê Sûrî û tevahî Sûrî bi sermayek dijwar rûbirû re ye. Ji bo wê jî dîsa jî em dibêjin di riya ragihandina were. Bangawaziya me taybet ji bo gelê me ê ku her du taxa niha jiyan dikin. Wê berxwedanê berdewam bikin. Em jî piştgirtiya we dikin û em tevahî gelê Helebê hişyar dikin ku hişyar bin, baldar bin ser şerê taybet ê ku li ser herêmê tê meşandin. Di heman wextê de em bang saziyên navnetewî dikin ê ku taybet mafê jina diparêze, mafê gela diparêze, mafê jina zaroka diparêze. Êdî ji bêdengiya xwe derkeve, êdî rastiya ku li herêmê tê jiyankirin derxine holê, êdî xwedî helwest bin. Û ev kesên ku sûcan dikin gerek bên darizandin û di heman wextê de êdî her kes karib bi aramî li welatê xwe jiyan bike û em karibin bi hev re Sûriyeke demokratîk ne navendî û em bibêjin sala 2026 a êdî bi sala azadiya tevahî gelê Sûrî, aramî û aşîtî û wekhevî li tevahî Sûrî bê belavkirin û em karibin Sûriyeke demokratîk ne navendî ji bo tevahî gelê Sûrî ava bikin û taybet em mafê jina tê misoger bikin.